Yani avay ki tabii em gelek xemginin jiber ku droje ku selamet xwastem bejin ew roj bi şahiyan em bejin bi xapêşandanan were pîrozkirin çünkü li dünyayê em bejin hûn dizanin bone ew sedema vê rojê ev ku em bejin şagirtên Bangladeşê li dijî qedexeya li ser zimanê xwe xapêşandan kirin piştî wê ew roj wekî roja zimanê dayîkê cîhanê hate qebûl kirin û dema ku tu bala xwe bidê em bêjin ew ên malpera UNESCOyê ji divî werde daxuyanê wan zelal dibêje em her kesî em hemî devleta hemî ew ê dixwazin ku derfetên perwerdeya pirzimanî misoger bikin em bêjin. Çünkü perwerdeya pirzimanî em bêjin diwarê em bêjin hem ji bo mafê mirovan hem ji bo mafê çandî hem ji bo parastina nasnameya çandî ya gelan ji bo parastina kelepura çandî ya cîhanê yani bejin sistema çandî ya mirovahiyê gelekî pêwîst dibînin û bang û daxuyanî wan jî di vî warê de bû ya îsal jî di vî warê de bû yani ji bo ku derfetê bidin hemû gelan ku bi zimanê xwe perwerde bibin ji ber ku yani zarokekî ji dema ku nû ji dayîka xwe dibe pêşî em bêjin bi zimanê xwe dinyayê nas dike pergala wî ya em bêjin denganiyê li zengelorka wî li gorî deng pergala dengî ya zimanê wî yê ku ji dayîka xwe hîn dibe bêjin ji derdora xwe hîn dibe teşe digire belkî zarokek bi hev re dikare çend zimana hîn bibe li piştî temenekî êdî hînbûna ziman û em bêjin derxistina hin dengan zahmet dibe ji ber ku pergala deng li gorî wan dengên ku nas dike teşe digire dengê ku nû dibihîze hem di warê bihîstinê hem ji di warê bilêvkirinê zahmetî dikişîne û cîhanê em bêjin pênastekirina cîhanê naskirina xwezayê süriştê derdora xwe bi zimanê xwe hîn dibe ji bo yekê jî yani divê serdemê de em bêjin derfet bê dayîn ku ziman em bêjin geş bibin pêş bikevin heta rojê îro bi taybetî zihniyeta teng yani tevê devletan em bêjin qirkirina spî li ser ziman û çandan ferz kiriye ji ber ku li gorî zihniyeta wan em bêjin her zamanek bi avayekî neteweyekê bixwaretîne û netewê jî divê devlet xwedî devlet be heger wisa be mesela Türk mesela ew Tirkên netewperest em bêjin ya jî pergala fermî ya devletê zihniyeta fermî ya devlet dibêje ziman wekî ala xwe ya dengîn bi nav dike dibêje berim ses bayrağım yani bi vî çavî lê dine bi vî avayî em bêjin pênase dike û yani evê xwe de jî dibe yani dema ku yani zamanek hebe em bêjin wê neteweyek hebe eger neteweyek jî hebe wê devletek hebe ji bo yekê jî yani ji bo yekê dibêjin yek ziman belkî nabêjin lê dema gotin yek neteve aslı qestevan yek zimane çünkü davê yani çand em bêjin yani ziman derbûşa çandê ye ziman em bêjin nîşaneya nasnamê ye ziman em bêjin komekî ji komê din cuda dike bawekî ji alî çandî ve helbet ew ne şert em bêjin evekê pêk bîne em bêjin îla mecburî ya parçebûnê yan jî em bêjin devletbûnekê pêk bîne yani gelek netewê dikarin bi hev re di nava ahengekî de li ser hîmên wek heviyê em bêjin bi maf mercên demokratîk re bi hev re bijîn û cîhana me ya ku em bêjin her diçe gerdûnî dibe em bêjin global dibe yani vê yekî dixwazarsin çünkü êdî welatê me gişa hêdî dibe cîhanek hemû cîhan yani ne ku xaka ku em ser mezin bûne em bêjin em jê dayîk bûne belkî hê jî em bêjin xaka ku em ser mezin bûne welatê me ji bo hemûya jî giring e em bêjin tekilek me taybet bi welatê me re heye lê bi cîhanê re jî em bêjin bi welatê din re jî yani her mirov dixwaze em bêjin hemû cîhanê nas bike em bêjin hemû xweşikî û bedeviyê cîhanê hemû şaristaniya mirovahiyê gişî nas bike em bêjin çizan dîroka wê derê sürüşta wê derê xwezayê wê derê nas bike xwe wekî parçeyekî wê bibîne tenê xwe bi welatê xwe sîno nake her wa bi xwe tenê bi çanda xwe jî bi sîno nake tenê xwe bi zimana xwe jî sîno nake lê ji ber ku kesayetiya wî ruhiyeta wî bi zimanê wî pêk tê pêşî ji bo her kesî jî tiştê girîng zimanê wî ye mesela ji bo yekê Celal Bedexan gotiye ji bo me em bêjin ji bo her kesî belkî wî jî ji filozofekî din girtibe işte yani zimanê ku em dizanin wekî cilûbergê me ne dema em kengî bixwazin em dikarin wî wan cilûbergan deynin
جنوبرگی نور خواب کن لزمان ما دایی که وکی چرمه ما هم نکن چرمه خوش خواب کن يعني جبو کیجی جبو هر کسی يعني زمانی که هری زده خواب به بختوار دبینه ام بیشن خواب به کیف خوش دبینه بخار الهفکریه خو آزاد دبینه زمانی ویه دایی که يعني دوان مرجان دا ام بیشن işte قدر خکنا کوملیان گرتنا کوملیان ام بیشن گرتنا سازین دموکراتیک جکار آویتنا اکادمیسیانان اوانا گیش سوجن يعني دجیم روایه yani o hesap evan sucacı ve babaki bedel belki o her van embejin sucak kutene kirne jibu cevak eji faturaya kve he encame ve hene yani belki hene kes embejin berivan bir yara dedin le davet cevak hemi van bedel van sucan embejin dede yani devem ro ve aviyle binir vi çaviyle binir emci vi çaviyle binir yani jibu me hemi zaman pirozun yani ama zamanı mec hemi zamanın gol me pirostire yani parasına vi zamanıcı peşvebrina vi zamanıcı peyvura me hemu yani ama yani hatta çiz desime be duvarda me bikniyaj bu zamanı xwa am ticari duvarda mecin devji evi xwa xabatı xwa devji tekuşina xwa devji berxodana xwa bernadın yani yani o zihniyet avan nişandı, nezik bana avan nişandı da yani bu hükümet belki embejin gori xwa hinek bir reklamın pırmazın hinek embejin gava vetin işte dersin hıbjeri embejin işte televizyon vekirin le işte duyar bu ko yani Armanca avetine van gavan ne çareseri bu ne embejin açtı bu ne demokrasi bu zedetir bu ko zaman ve ki amurek kar bine o embejin zamanı Kurdi lidiji Kurdan bir kar bine yani bu ki yani o da encam edeceğim bizim ev mesela akademisyenin ku bizim yani bağay ki pişkiri dan ve politikaya o xwastin yani dilpaki neziki ve pevajoy bun xwastin ku ev gavin bizim ku devlet avetine yani hizmeta açtığı demokrasiye bike مخابن اوجی مثلا دا انجام ده مغدور بو yani گله کوان جبر کو پشکریا آشتی کنه کار هاتنا ویتن اوجی جه شرمزاریه yani bejin وکی وگود yani نه دما دست بکرن bejin artıklı pensit kesici bu bejin evi hatta girtini o piş ev hicmet çok kem kirin dama ko hat mesela ev kirin bejin yani tayin kirini yani işte par bu bejin ezber 19 kes jibu hemi Kurdi ev kirin bejin İsal kan baktır İsal 8 sen mamusta diğer yani o şuhadım gelek cihan da cem bejin dama malbat xazin dersin ev vebin ed bejin desel bejin da bejin Jiyana Muhammed, Jiyana Hazreti Muhammed işte Jiyana nizam Kur'an, nizam çi Arabi, nizam çi yani van ders edin servan farz dikin. Ne xazin Kurdi ve bikinin bejin. Yani devi validajı devi Kurd ve rastiye bibinin ol gurvel bejin xabata xo bikin gurvel berxo bidin. Yek saziye xo demokratik ya alternatif peş bixin o devi xabaten sivil demokratik yek girseyi berbelav berexsin bikinin bejin. Yani emtin bejin herkes mala xwe derdora xwe saziye xwe bike dibistanê Kurdî yani ev dibistan belkî ji dibistanê devletê jî zêdetir karîger bin çünkü davê ziman tiştekî wisa ku di nava jiyanê de zindî dibe û divê yani nirxek wê fonksiyonek wê hebe peywir yani bêjin bi kêr tiştekî were bi kêr be dema ku bi kêr neyê ji nava jiyana civakê derket em bêjin ciyanê bi wî zimanî em jin civakê bi wî zimanî afirandin nekir em bêjin hilberandin nekir jiyanê yani civakê di jiyana xwe de bi kar neanî hingî ev zaman hêdî dikevin ev zimanê mirî yani û em bêjin kuştina zimanê ki pir hêsane lê zindîkirina wê pir zahmet yani ji bo yekê ji divê mirovê me ji bizanibin bi vî çavî meselê bine yani bir baweriya wan siyasî çi dibe nexeme lê divê li zimanê xwe li çanda xwe xwedî derkevin û heger ew derfetê em bêjin yani ew gavê ku devletê avêtine jî ne ji bo xêra bavê xwe avêtine dawiya devî bi tekuşina gelê Kurd hatine avêtine bi zora wan hatiye avêtin îro em bêjin bi taybetî rejîmê û em bêjin rêveberiya AKP tamamî bêjin ewa xwe hefserê xwe de destê MHP û Ergenekonê ji bo yekê jî her diçe zêdetir dijminatiya Kurdan dike divê Kurd jî li berî vê yekê şiar bin û berxwe bidin û em bêjin dengê xwe bilind dikin xebatê xwe demokratik pêş bixin û van derfetê hey jî bi kar bînin yani em bêjin dersel bijêriye divê hemî malbat zorê bidin ji bo ku ew
ders webin yani lekuderi derfet haben bejin lekuderi kurd haben de zor bidin ku ev ders webin jbu ve xabat bikin o em bejin le eji le akademisyen xoji xoy derkevin em bejin le sazi xoji xodi derkevin yani ev akademisyen karavetin hatin avetinji havale men em bejin o kedkarin zamanı kurdine em bejin viçavem ledinlerin de yani hevgirtina meheben bejin deve hevgirtina kurdan dehmi aslında İrup Bedeviya Kurdan bir yektiği heye beşin bir iradek neteveyi yakurt heye yani divan varanda betaveti kadar sivil de betaveti kese xwanda rewşenbir beşin te geçti zana ve zeter hevkirtina xurt bikin jibuk karbon van politika beşin qirkirna spi puç bikin yani mesela Bejim neha mesela salin enstitüya Kurdi no düdyan da hata vakirim. O enstitüya Kurdi divan mercan da digel hemi zahmetiyece xabati xod dweşandim. Yani em bejin de salin sala 2000 da jibu ku dersi Kurdi lor da hata dayin demek Kurt hatta kirin bejin hatta mor kirin و پشت سروک سازی و دم حسن قای دوز هات فکرین لی دوزی به برات به انجام بود یعنی جبوی که لی ایرو روشک جدا هیا مثلا یعنی پیشی ام بجن همی سازین تکیلدار زمان کردی هاتن گرتنه و پشت یعنی پیشی خبات وان هاتن روستان پشتی جبنی و هاتن گرتنه تشتی وان همی هاتن دسته سر کرنه یعنی اوجی نشان ده کو یعنی روش وان دما اگر نخرابتر به چترنی نه yani تشکی خویا yani دوی دمدم بیشتر bu zamanı kurdizdir derfete bu. Naha بیشتر devlet bu خوان بیشتر نک سازی خو فکرنا او دکل دوان دجی زیادتر به zamanı kurdi propaganda خود که تشکی دنتونه yani bir tabiaten بیشتر جبو پیشکتنا هشمندیه دموکراتیک یا کردان تو خدمت وان سازیانجی تونه ملوکاری بابا کی زلال بیشه او işqa yani بیشتر televizyon بیشتر radyo saziye diniye ragandine ye kurdan o pişajı saziyen em bejin çandu hüneri saziyen zaman hemiş bini vaatın kirtine yani. Yani yer peve çıkın yani ser xabatkaya xabata fojbu bir devam bakın yani hula çiğ kal. Yani xabateme şu em bejin yani xabateme veşanın zende ya jwesen iste kurdi domen ve bidomen yani em bejin işte kovarme ya zendeye Türkiye'nin em bejin xabateme ve bidomen jibu hindakariyeji yani em bejin kesi havalı nasıl dostun koyucu bu komelek nu xabat edikin hele yani eğer destura ve ki bedayınca xabat ve de ben bani ve komele de var meşandını o vakidinci yani devi vardı devi hemin Kürt berpisyari birin sermiliye koy yani o graniye bidin yani hemin saz mesela komele meye heremi henem bejin sendika hani belki sendikaj gelek kesatın kış karavatın avetin bejin gelek havalı mamustaj karavatın avetin ledi sadece gelek ciye kumru karbe bejin le xabatı bke o vakidinci herkes aliye xabat dikaran bejin ilo cik ve İstanbul mülka bidahan komele veke yani ev potansiyel ev heze gelci heye em bu xam mesela salane me bejin neziki 1000 kes perverdet kiş bu kurdi yani jinu 2006 vrda bire kupek çeydi bu o her devre men neziki si çil mamusta me perverdet yani evana kiş hene o ev insan kiş dikaran yani heft kesverin bahef komele veke yani dikaran ciye kiş xara bigirin لهر جی که دخوازنم بچه نشرت همی خبات لدردورا تقسیمی و نزانم امین یعنی جی ناوندی به هدی هر در ناونده همی سانج بو انسانی که باقر که دیجی دردورا باقر که ناونده که اصلا یورت ناونده که قدو که ناونده که چطور یعنی هر در ناونده باغچılar ناونده که مثلا چطور küçük mecab ناونده که من گیش به هزاران به 10000 کرد لیدیجی و اف انسان دکارمام کرد وکیدن او eğitim halk eğitim merkezi heye mesela. Karım koma çekin serileman bidin. Jibu kul vederi derse kurdi webin. Tamam vederi webin. Am bejin dikarım aydavar mamusta diyeceğim. Dikarım juan rabbim nalikar. Yani evdike mesela vakidin saziye me heye am bejin mesela parti. Divi var divi ziletir berpsiye bir gesemle. Yani parti ben bana hemin nafçe xoda divi baş beş zaman veke. Yani komeki abike duvarı perverdeki navanda amadan jwan ralik bibnar. Yani her navçen bejin her navçe HDP
چند ام بيجن اوي خو اندام خو ام بيجن يعني ريبه بري خو او بكم بيجن اموان يعني حتى اصلا ما وصلت برورده بكن وبلا انسان هم خبات زمان ويدرب ماشين ام بيجن هم خبات يعني هم درس كردي بدن وهم تاخير دوال الزمان ده بريخصن بك يعني در دور خو بيجن قال دوار بريخصن بك يعني او درفت هل يعني بس دبي ام بخوازم يعني هرتش دمنان سر خواستني هرتش دمنان سر ام بيجن خباته يعني حتى خباتها به حتى افقل لزمان خو درك بكستكر في زمان جولي راك يعني. طول خوشا.